کەڤنترین ئاشێ ئاوێ کو ئاروان و ساوارên خەلکê dihêra ئاشê gundê şewitî yan jî ئاشê Hebîboya. Li gorî xwedanê aş dibêje ku avakirina aş ji sedên salan veya û ji wê demê ve xizmeta xelkên deverê dikir. Lê bi sedema ava şaxekî ji çemê Ceqceqê li bajarê Qamişlo ku dihate ser aş berî nêzî 20 sala çikiya aş hate rawestandin. Ev aş dema Rûmiya ve hatiye dema Rûmê ve hatiye avakirin. û hina ji dest hina heta weka beriya 80 salî 90 salî me malbata Hebîb ev aş stîlam kirin û mala me tev de yanî bêjî malbata me tev pê vegirê dayê bû me ervanê xelkê dihêrt ardê xelkê me dihêrt nîsk ba ceba çiba me dihêrt. Aşê Apê Hebîb bi şêweyekî hatibû avakirin ku li ser hêza avê sê ferên hêrandinê digerandin û rojeke tenê jî aş nedihate rawestandin çimkî hicmareke mezin ji gundan arvanên xwe lê dihêran. Ji bilî ku aş jê derekî sereke bû ji dabînkirina pêdiviyên xelkê deverê ji ard û savar û hêrandina ceh û nîskan jî gelek bîranîn û serpêhatî di navbera aş welatiyan da çêbûn. Ser avê dişxolê sê çavîne yek do sê çavîne genim berdana wan nake û dihate hêrtin bo ard û savar û ava zêde jî divira diçû û av ji çemê Qamişlo dihate servî aşî çemê Ceqcaq û ev aş digeran. Dibera erd hebû avdanî me avdaniya ava zêde avdaniya erd jî dikirin dibera. Apê Hebîb ku temenê wî gihiştiye zêdeyî ji 100 salî û ji heyama demeke dirêj ve zengilora wî hatiye jêkirin û di encamê de dengê wî ji dest çûya, lê rojane radihêje çifteya xwe û roja xwe li cem aş diqedîne û parastina aş dike. Aşê Hebîb an got aşê şewitî ku yekemîn aşa ji aşên avê got hatiye parastin ji herefandinê. Temenê vî aşî bi sedê sala ketiya. Loma desteya jîngeh û şûnewaran di parêzgeha Hesekê bi xwe de serpereştiya vî aşî dike û salane seredana aş dikin eger deverên herefandî jî hebin çak dikin. Dilovan Çeto, Kurdistan 24, gundê şewitî yê Girêdayî bajarê Qamişlo.